رژیما اسد انجمنên xwe ji bo rêveberiya xwejihî ji endî werê ta Hesekê ava kirin. Tevî ku Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD iddia dike, ew navçeyê birêve dibe û ji havîna sala 2012 ve iddia dike wê rejîm ji navçeyên Kurdistana Sûriyê derxistiye. Li gor biryareke bi hejmara pêncî û yekê ya şaxê Hesekê yê Partiya Elbas ya rejîma Sûriyê mêjoya 12 meha nehan 2018 û piştî civînekî li gel şaxên Partiya Elbas lê seranserê navçeya Cezîrê ya Kurdistana Sûriyê, encûmenên bajar û bajarokan lê seranserî parêzgeha Hesekê an ku navçeya Cezîrê hatine avakirin. Hemû endamê wan encûmenan bi xwe endamên Partiya Elbasin. Şaxê Partiya Elbas li Hesekê li serûpela xwe ya Facebookê lîsta navên endamên encûmenên rêveberiya xwecihî yê bajar û bajarokên parêzgeha Hesekê belav kirine. Di nav de Endîwer, Dêrik, Girkêlegê, Tilkoçer, Çelaxe û hemû bajar û bajarokên din yên Kurdistana Sûriyê. Lê darxistina hilbijartinên rêveberiya xwecihî û avakirina encûmenên şaredariyan hevdemî wê yekê tê ku PYD iddiaya girtina berbijêrên rejîmê ji bo wan hilbijartinan dike û dibêje piştî sozên nivîskî bi nepeşdarbûnê ew berbijêr serbest berdane. Sibaha îro rejîma Esed dest bi hilbijartinên rêveberiya xwecihî lê seranserê Sûriyê kir. 40,000 berbijêr ji bo wergirtina 18,478 kursiyan hene. 88 fermangehên hilbijartinan û 6,551 navendên hilbijartinan lê seranserî Sûriyê hene. Ji wan 707 navend lê navçeyên parêzgeha Hesekê hatine belav kirin. Li gor Wezareta Rêveberiya Xwecihî ya rejîmê ragihandiye. Ew hilbijartin jî biryare demijmêr heftê êvarî bidawî bên.